Gelî namzetên Kurd, gelî canik û camêrên ku yê sibe bin şaredarên Kurd. Yaw temam, zimanê Kurdî zengîn e, girîng e, hêja ye, dîrokî ye, her tişt e. Lê ka plan û projeyên we yên ji bo ziman û çanda Kurdî? Ka plan û projeyên we yên ji bo zarokxane, pirtûkxane, mamosteyên Kurdî, şano, muzîk, ka? Paş kerema xwe re yek yek bêjin bo ku civaka me fêm ke. Ma mamosteyên Kurdî, bi sedan mamosteyên Kurdî ên ku nehatine tayînkirin ma wê heta êvarê li bazaran pîvazan bifiroşin. Ma ev e. Ka ji kerema xwe re behsa du projeyên xwe bikin ka hûn ê li kîjan taxan pirtûkxaneyên Kurdî vekin, zarokxaneyên Kurdî vekin, ka hûn ê ji bo şanoya Kurdî, muzîka Kurdî çi bikin, ka ji kerema xwe re behs bikin.